Ji bernama Hest û Hilbest demê we xweş bê hevalên hêja û delal. Ez Dawid Silêman Xaltî û mêvanê min pir hêja helbestvan Xêro Tilezêr em ê dema saetekê were borînin çend pirs û pirsyara me em ê jêkin. Belê Birayê xêr û tu bi xêr hatî ji bernama Hest û Hilbest kiremka xwe guhdara bidin naskirin. Gelek spas birayê Dawid. Em jî gelek kêfxweş bûn ku em rada xwe kirine mêvan. Em spasiya we dikin û her kesekî dengê me bike silavê me jê re hene tevayî miletê Êzidî û destxweşiyê li we dikin. Her Kadir û karmendekî Rado Çira Şingan destxweşiyê li karê wan dikin û rastî ev rado mala her êzidiyekî ye, dengê Êzîdxanê ye. Em saeta xweş, we re dibên saeta xweş û înşallah di karê xwe de serketî bin înşallah. Em jî ji we re serketinê dixwazin her dem hûn jî serkeftî bin. Bi rastî em jî wek hozanvanê wekî we em serbilind in. Belê birayê xêrom bên. Em zanibin tu li wekû tu li kê kî gundî ji dayik bûye tu li tu jiyana xwe ji gotara re bêjî ka te kengê dest bi karê hozanê kiriye kerem ke bêje. Ez xelkê Tilezêr im. Li gundê Tilezêr ji dayik bûyme. Li sala 1991. Ji dayik bûme li wî gundî. Hozan yanî ez bêjime te kiçikanî nêzîngî teqrîben emrê min 12 sal tiştekî wisa yanî kêfa min jê re dihat. Min carna wisanekê de dinivîsîn bes bi hema ne temamî. Piştî hingê dibêjim 2009 bû wî demî emrê min yumkin 18 sal bûn. Hema min kira weke karekî serekî ji xwe re. Min hozan çêkir, min ji xwe re nivîsî heta nekî de wextekî piştî hingê min hozan di xwe tescîl kirin û min bela kirin. Saet xweş. Belê em niha em guhdariya te û helbestekê bikin tê çi helbestê ji me re bêjî heke yek ber dest hebe. Bila ser cava birayê Dawid. Hozana ez Şingal im. Em ê ji guhdarê Radyoçira Şingal re kine diyarî û şewê di berêz re hêvîxwazin karibin xizmeta miletê xwe bikin înşallah. Sax kerem kir. Ez Şingal im. Ez Şingal im ya bênxweş û gul hilal im. Ez xanima pirç zêrî me Ziman şêrîn û lêv al im. Ez şingal im li zivistana pênagehek tinê heymen û aram im. Li havîna kehnîka ava zelal im. Filklorê pakî şingal sîngê min e û ez şingal im. Ez şingal im û dijminê min çi dijmin e? Sergeşekî her û her hesina, daxwaza wî xwînmiştina arac û talankirina, bipirsin ji hisr û bîrê dikevina. Dil û mejiyê Brahîm Begê rizandina Firîq Paşa û Ehmed Paşa hîç têhniyê di xwîna min e. Hafid Paşa ji ber Xezalê çav birçiyê rûmet û namûsa min e û ez şingal im. Ez şingal im çiya bi cûm û celal im. Gernasê ez dama nas, sivokê me to, kûviyê sîgeh û zinarê di min a. Swarê rec û şopê dijmin dizîn mi Himay Ebdo, şêrê dehl û daristanê min a. Şêrîna Şêx Kalo, kulîlka meha Nîsanê, kevoka zom û geliya qîza min a. Xwedanê bextê zêrîn, Dawûdê dîwid pir û rid xak û av û bêraqa min a, qehremanê jîr û rêzan, Eliyê Zero, derçûyê dibistana min e. Ev egîd û qehreman in. Tev de zêr in, bi cerg şêr in firşikê wan ji ber û bedena min e. Îmana wan tawsî melek e û bahweriya wan qirara kevirê di min e. Ger ne tenê hovê di îslamê bibine DAIŞ û wahş û êrîş bikin, bila hemû dijminê dîn û netewa min bê, qet û qet ne xema min e. Şerfedîn li mîrgehê serwer û rêberê min e. Çi dema navê wî hat, çokê di gawira li hev dikevin û ciyê wan li rojhilat de qet namîne. Heqî û mêraniya daska û şivantiya dina wê li çayê Şingalê de heta hetayê bimîne. Hişyar bin, hêva herşê siwarê Şêxê Mihima ji gêdûka barayê derneketiye. Ma qey wiha jî xwe nîne? Amadînê Şemsanî wê bi dengê tûfenga belek mejiyê xelîfe û nebiyê di we bi deşta Mûsilê de biçelqîne. Sir û sehwa bilindaya çayê Şingalê tor li ser nefesa bîr û behweriyê di we danîne. Îro jî şagirdê di xêriyê Şêx Xidirê û Şemwê Emşa nebiyê di miçwê mala Şêxa û Kelêşê Çelo li hebûna we weriyayne. Evin yekem kesê li Rojhilat de fîşeka xwe li hemberî dewleta Îslamî teqandîne. Karê wan her tim serketin e. Karê we bi tinê şikestin û revîn e. Karê we bi tinê şikestin û revîn e. Belê saet xweş xêr bira. Bi rastî hozanek wekû em bêjin hozanek gelek pir xweş bû. Bi rastî wekû te em kirine xeyalekî de em te em kirine Gelek qehremanê Çiyayê Şingalê, qehremanê Êzidxanê bi rastî ku ev berî hezarên sala hatîne û şer kirîne û berxwedayîne û heta niha ev welat wisa maye. Belê birayê Xêro bi rastî weke em bêjin helbest em ê behsa helbestê kin dema helbest helbestvan wekû em bêjin berî tu bikevî bername jî bi rastî me hinek hinek galagal li ser vê pirsiyarê kir. Bi rastî min diviya ez vê pirsiyarê wekû ez cakê bime mêvan li bernamekî de bernamekî de wekû ez Ê pirsê min bikê bi rastiya min diviya yek însan vê pirsê min bikê. Lê bi rastî îro ferq nîne ez ê wekû ez ê pirsê ji te kim. Bi rastî gelek cara ez dibînim dema hozanvanê weke te jêhatî hozanvanê wekû te gencê ma yanî gelek cara yanî Helbesta xwe de net azad in. Gelek cara helbesta xwe de net azad in. Wekû ez karim bêjim gelek cara yanî te vê tu tiştekî bikî helbesta xwe de, helbesta xwe de û tu nikaribî vê helbestê yanî tu rastiya helbestê, rastiya jiyanê ji hinek însanan re bikî diyarkirin. Lê bi rastî min viya ez vê kê ji te bipirsim ka çawa daxwaza te wekû tu hozanvanek, wekû tu helbestvanek çi daxwaza te ye ku tu yanî tu bersiva vê pirsê bidî bi duristî min vî bi rastî Belê ser sera û ser çava birayê Dawid û rastî jî pirseke cihê xwe de ye û gelekî jî muhim e. Ji ber çi yan mesel hozanvan Dengê miletê xwe ye. Huner, huner hemû hunermend, stranbêj, hozanvan çi tiştî aliyê hunerê de be dengê miletekî ye. Vêca wextê ke mesel hozanvan tiştekî bêje ji miletê xwe re dibêje. Yanî rê li bête girtin bîmana yanî Ev rastiya civakê tê windakirin. Di gelek aliya de me hozan dîtîne jî û me hozan çêkirîne jî di gelek aliya de. Yanî ez bi xwe bi mesel rastiyê bêjim gelek hozan me wisa cemidîne nehatîne gotine ji ber weke mişkilêt heke di mesel tuwacihên bibin yanî. Yanî mişkile çêbibe yanî dîtina me huner tiştekî muhim e. Lazim e ji niha bîtir îhtîmam pê bête kirin her aliyekî huner de. Bi xwe re me galagala te jî hinekî me xwe dikir. Yanî wekû tu yanî xortekî Êzidxanê, wekû tu honzavanekî yanî Niha destpêka hozana a me hemû ka ye bi rastî. Em yanî em nikarin bêjin hozanvan in lê çi daxwaza te ye, çi daxwaza te ye ku yanî rojên pêş de tên yanî tê çawa tu karibî tu azad bibî, tu wek xortekî êzî tu azad bibî û tê tu karibî Hozana xwe azadî bêjî. Azadî wekî wekû gotî rêgirtin li te neyê girtin li tu dere. Birayê Dawid. Yanî çi daxwaza te ye? Daxwaza me bi rastî mesela em daxwazê ji kê bikin nizanim, daxwazê ji çi bikin em vê nizanin. Ji ber çêliyan mesela miletê me bi xwe ney azad e. Em vê ev rastiyek e yanî em nizanin daxwazê ji bes tiştêke mesela em dibêjin em feqet ji miletê xwe re dibêjin. Yanî daxwaza me ji miletê me ye bîtir îhtîmamê bidine honera xwe yanî. Em bêne a hozanekê katê çi hozana hadir heye tu ji me re bêjî? Ev rastiye mesel. Wekû. Daxwaza lêborînê dikin nikarin mesel daxwaza berwar cî bikin me diviya berdest be. Xwedê wan û hemû şehîdêt Êzîdxanê û hemû şehîdêt însanetiyê jî birehmîne. Wacibê me ser milê me şehîd pêş her tiştekî ye jî. Ferqê îne hemû şehîd in. Hozana ser şehîd Egîd, Egîd Civyan. A. Min divîst wê şiwa û guhdara re bime diyarî. Ew bi Kerem ke bi rastî şehîd ronaya çavê min e. Şehîd bi xwîna şehîda ev welat tê avakirin. Civaka me ser xwebûn her dem heye bi xwîna wan şehîda. Şehîd ronaya her du.